Wê derbazî taxa Şêx Maqsûd û Eşrefiyê wê nebin bi serê xwe, heger pêwîstî hebe wê bi tensîq bi navendên asayîşê re were tensîqkirin, derbarê wê bi aliyetê tensîqê çêbibe. Wê bi serê xwe werin tedeyê li gel bikin, werin derbazî taxê bibin bi serê xwe, ev tune ye, ev di bendê de tune ye. Tenê wê tensîq hebe, aliyetê tensîqê wê navberî saz merkezên navenda asayîşê û em bibên hêza ewlehiya giştî, em bibên ya bajarê Helebê wê bi aliyetê tensîqê bê. Wê bi serê xwe ne derbazî taxê nebin. Me di ser vê îtîfaq kiriye. Ji ber wê jî wê bi serê xwe kes wê tedeyê li gel neke, wê bi serê xwe tedeyê ku bi serê xwe derbazî taxê bibe ku yanê em bibên ji bo yanê tevliheviyê çêbikin ev wê çênebe yanê ev yanê me gotî tenê hêza ewlehiya hundirîn tenê çi bê bi tensîq bê. Tensîq yanê berpirsiyariya yekemîn ya her du taxa hêza ewlehiya hundirîn, asayîş, ew berpirsiyar e.